Mesela zamariye dilpak. İcer şîretzanek rabû ji bo ku İsa biceribînî û got: Mamosta, me ez çi bikim da ku ez bibim werîsê jiyana her heyî? İsa lê vegerand û got: Ma şîretê de çi nivîsiye? Tu çawa dixwînî? Wî lê vegerand û got: Bi hemû dilê xwe, bi hemû canê xwe, bi hemû hêza xwe û bi hemû hişê xwe ji Xwedan Xwedayê xwe hez bike. Wekû tu jî xwe hez dikî, ji cîranê xwe hez bike. İsa lê vegerand û got: Te rast got. Dê hera vê cewsa bike û tê bijî. Lê wî xwest xwerospî derxê û ji İsa re got: Ma cîranê min kî ye? İsa lê vegerand û got: Zilamek ji Orşelîmê daket xwarê û çû bajarê Êrahiyayê. Ew ket navdestê rêberan û rêberan ew tazî kir, lê xistin û hema bêje nîvkuştî dev jê berdan û çûn. Bi berpirsyarekî kahînê duyê rê da diket, gava wî ew dît, wî xwejê dûr kir û di aliyê din ra bihorî û çû. û bi vî awayî yekî Lêwî jî hat ew wê derê, wî jî ew dît û di aliyê din ra bihorî û çû. Lê yekî zemarî ji seferê hat û hat bawî, gava wî ew dît, dilê wî pê şewitî. Ew çû bawî û şerab û zeyt li birînê wî kirin û ew girêdan. Wî ew li ser heywanê xwe kir, bir mêvanxanekê û lê bû xwedî. û bû roja din û diz yîv derxistin û dan xwediyê mêvanxanê û jê re got: Li vî mirovî bibe xweyî, her tiştê ku te lê biserfînî, bika, gava ez vegerim, ez ê bidim te. Vêce di dîtina te de kujan ji van her sêke bû cîranê êgo ketibû distê rêberan. Şîretzan got: Awa êgo dilê wî pê şewitî. İsa jê re got: Devê cihara tu jî wisa bike.